Birêz Dilşad Ebdurrehman Rêveberê Fermangeha Jîngeha Dihokê û li Dihokê digel me ye. Ka Dilşad, xweşhalîn careke din em behsê Dihokê û jîngeha wê dikîn. Niha rewşa jîngehê çawa ye? Keşa we paqij e gelo? Zor spas. Belê, zor spas bo vê derfetê. Heqîqet babetê jîngehê babetekê wekî dibêjin yê berfireh e. Erê. Çendîn layên bi xwe ve digirê den, yanî bijîn kertê hikmetê ew kertê taybet e, herwesa bijîn take kes jî eva hemiya kartêkirina xwe ya hey li ser jîngehê. Eger vê gavê em sehkîne jîngeha Duhokê, dê sehkênê çend babetekî teyên kartêkirina xwe ya li ser jîngeha Duhokê ket. Wekû sirûşt, teb'en jîngeha Duhokê êk ji baştirîn sirûştê hey li hemî Iraqê. Wekû bijîn bijîn keskatî, ser û çavêt avê, bêjîn rêja keskatiyê, gelek xalên yêt hêzê teyên yêt pozîtîf barê jîngehê de. Li vêrê me hendek arîşe jî teyên heqîqet av arîşe hêdî hêdî vegavê têne karê tête kirin ku van arîşe çareser kin. Yanî ek vegavê em sehkênî êkiş arîşe mezin li parêzgeha Duhokê paqijiya hewayê yan bijîn kualitiya hewayî. Êkiş egerên serekî bo pîsbûna hewayê Zêdebûna rêja bijîn taybetiya malî de, rêja trombêla, her hendek eger dît heyîn sotna sotna bermayîka, bijîn deverekê wekî meselen yê pîşesazî taybetî kaşê hendek hendek kargehên neyasayî hebûn kar dikirin xweşbextane vi gavê diqepatin. Ji ber hindê dibînîn ev e hendek kartêkirinê teyên li ser jîngehê bi şêweyekî giştî eger em behsê hewayê bikeyin. Her wisa eger behsê avê jî bikeyin kartêkirina pîsbûnê li ser avê trawestî li ser çendîn pêngava bi taybetî eger em behsê averê bikeyin yanî bêjîn mecariya eke ew jî pitir Ev babete bihête çareserkirin. Di gelek kartêkirina xwe hebît li ser jîngehê bi taybetê ke behsê parêzgeha Duhokê bikeyn û dê hêdî hêdî berew baştirê lê hêt. Belê, Kak Dijat, helbete te behsê otombêla kir. Rêja otombêla dibe Duhokê niha bi sed hezaran otombêl hebe. Yanî deh sal, 20 sal beriya niha dibe çend hezar otombêl hebin. Heta ev otombêla wextê tên şert û mercên înana van otombêlan. Ji bîra me ye me gelek caran bernameyê meydaniyên kirî sebaretî otombêlan. Nav ev fehmeke yê di guzûzê otombêlan de jîngehê paqiş radigirî, nayê lî dîkêla pîs bihête avêtin. Lê hindek hene vî fehmî dertêxin û difiroşin hindek welatên derdû dikene teqemenî. Kewata şert û mercên înana otombêlan, kualîtke, kontrolî, ew sedemên te gotî gelo ta çend girîng e heta muwalidên ke here bêjî. Yanî muwalid hene yê bi deng in yanî hûn dê dîkêlê naavêjin weke hindek dîmen têne dîtin yanî gelên metirsîdar in. Kewata bo vê yekê gelo çi bête kirin ku fiilen ev yekî sedemê sereke weke te gotî û pîsbûna jîngehê? Belê rastî eger em sehkêne egerê pîsbûna hewayî taybeteke em behsê trombêla bikîn pitir dibînîn trombêlên balhergir in. Yani ew trombêlên evê dibêjîn mekînêt wan dîzel in yan gaz wayê lê kar dikin ne panzînê. Ev trombêlên panzînê kar dikin kartêkirina wan li ser hewayê li ser jîngehê kêmtir e şiya trombêlê dîtir. Egerê vê jî çi ye? Êk ji wan egerê serekê ew e bêjin gelek ji van trombêla mekînêt wan pêwîstî bi sexbîriyê heye. Yanî arîşeka tê de heye. Her wisa sotemenî, sotemenî gelek kartêkirina xwe heye li ser paqijiya bêjin jîngehê. Eger ew sotemenî pitir yanî baş bît dê dê hewa bêjin dîkêla seyarê derkevît ew gazên ji seyarê derkevît ji trombêla derkevît taybet em behsê balhergirê bikin. Di gelek gelek kêmtir bît ku tu bi sotemeniyeka ya ne baş bikar bînî. Her wisa sehkênê muwelîda jî heman arîşeya hey. Bikarînana sotemeniya ne ya baş yan kualitiya wê yekem egerekî serekî ye bo bo bêjin dîkêlê yan jî bêjin bo gazên ew ê derkevit ev ê xirab bo jîngeh ev ê jehra wî. Her wisa hendek xudanê xudanê malî dayê heyn ku gele cara ew yanî sotemeniyê xirabtir lê dikin. Hendek donî ronî dikene tê de. Da yanî bişên mezaxtiyê ew ê kêm ken. Taban ser vî babetî jî vi gavê wekû me wekû rêveberê jîngehê her wesa me lijnê berdewamê diheyn dîvçûnê li ser vî babetî dikin taybet em behsê malîda dikin xala malîda ku her malîdekê bizanin ku ew yanî bêjin bi destê xwe yê sotemeniya xwe yê pîs diket tête sizadan û sizaka baş yê ji wî tête wergirtin da ev babete da ev kare dubare nebîte ve. Her wesa ev eger yanî ev bêjin ev xaleke ji xalên dîvçûnê. Xalên dî jî heyên xalên dî kêlê xalên dengî vê gavê taban lijneka hey li qaymeqamiya Duhokê çendîn rêveberî tê de ye rêveberiya jîngehê jî ya tê de. Karê wê ew e ku dîvçûnê ser malî da bikin taybetî jî babetê katimkirinê yanî vê gavê dîzaynekê daye heyû malî da divê tu li dîf wî dîzaynî biçît ku bişêt da hindî bişêt dengê malî dê nederkevît ji wan ciha. Her wesa planek gelek gelek baş hey ku em ji vê arîşê bêjîn êkcar xilas bîn ew plane ku kehreba 24 demjimêrî bête dabînkirin. Ew jî xoşbextane çendîn bajêra li Duhokê wek Amêdiyê li hende cihên dî komelgehên komelgehên niştecûbûnê hatîne cibecibkirin. Vê gavê li Hewlêrê jî têtek jêgevinin li gel bin proje ew ê hatiye ragihandin projê ronakî. Me em gelek yanî geşbînin vê projeyê ku ev proje eke ser bigirî dê me yanî êkcarî dê me Belê belê Dilşad helbete kerem behsê otombêla bikin. Proje hê dê Mirov dema şareê çît ez barim te jî ev diyar de dibe her rojane bibînîn. Hindek otombêla hene bi taybetî evên dûtanî evên korî nîne yanî bi rengekî dîkê lê tavên dê bêjî qombele ye yanî li wî serê cadê bi wî serê cadê hemî reş diket. Yanî babu çi bête kirin ku bêjnevan hinekî hişyar bin dilê we ji xelkê bisojîn. Û ya dîtir jî mijara keskatî ye. Li Duhokê xweşbextane li vê dawiyê dema mirov qesta Duhokê diket baş li ber çav e ku rêja keskatî her ku diçe zêdetir dibe. Û parkê gelekê baş jî nikeyet qonaxên bicîkirinê de bi taybetî parkê Alûka, parkê Sînaê. Ev keskatiyê jî dê çend bîte sedem ku jîngeha Duhokê pêtir bête girintikirin paqijiya wê. Belê. Belê. Rastî dema em sehd keyîne her jîngehekê me divêt her jîngehekê meselen cihekê jîngeha wê baş keyin divêt em hizira xwe du xala da bikin. Xalet lawaziyê li wê jîngehê û xalet bêjîn yê hêz yan jî xalên yê erînî û yê nerînî. Vêga vê hema cenabê te îşaret pê da ku ev xalên lawaziyê. Bo nimûne dîvçûna van trombela evê wekî te amaje pê kirî evê dotan. Geleka girîng e dîvçûneka baş bête kirin. Taybetî ege em behsê tîmên rêveberiya hatnûçûnê bikin yanî daîra mirorê yanî rastî rolekî gelek gelek mezin vî babetî ye. Her trombêlek ku yanî ev êk ji rênmayê serekî ne yê rênmayê wezareta navxwe bi taybetî ege em behsê Rêveberiya hatin û çûnê bikin ku nehêlin trombêl dîkêlê biket. Her trombêlek bête dîkêlê biket ewan sizayê teyn û ewan rêkê teyn, rêkê yasayî teyn şên yanî sere deriyê gel vê arîşê bikin û ez bawer dikim di gelek karîger bît. Her wesa babetin hişyariyê yanî hişyariya û ragihandina jîngehê gelek gelek giring e. Çunku ew takekes gelek kartikirina xwe ye. Eger takekes harîkar bît Ez bawer dikim di gelek gelek ji arîşt me dê kêm bin. Taybetî eke em behsê babetê jîngehê bikin yanî ev rûke eke şofêrê her trombêlekî agedar bît ku ew dema îhmaliyê diket û dema ew trombêla wî ne baş e û her kar pê diket û dîkêrê diket taybet eke em behsê balhergira bikin çend kartêkirinê dikete li ser li ser hewayê çend dê bîte eger bo pîsbûna hewayê û eger bo nexweşiyê belavbûna nexweşiyê. Ji ber hindê geleka geleka girîng e ku wekî ev rike me gotî ev rêveberiyên rastewxwe peywendî vê babetî dîvçûnê pitir bikin. Her wesa eke em behsê xalên hêz bikin wekî me gotî xalên erênî bikin vê babetî wekî me îşaret pê day ku Duhok yek ji bajêrê di gelek gelek yanî sirûştê wê ciwan e xalên hêzê heyîn bo jîngehaka paqij. Ev rike wekî te amaje pê kirî zêdekirina rêja keskatiyê, rêja darûbara. Taban ew jî me dûr rêkî heyîn bo zêdekirina rêja keskatiyê. Me keskatiyeka ya sirûştî ye. Taybeteke em behsê ji dervey bajêr re bikin, me daristanê heyn, me cihê xweşê heyn. Her wesa me keskatiyeka siruştî nav bajêr re wekî vê gavê em sehkîne bajêrê Duhokê yanî nîveka bajêrê Duhokê dibînî cihekê bi şêweyekê siruştî keskatiye taybeteke behsê nîveka bi rîbarê Duhokê bikin ji geliyê Duhokê ji layê Beroşkê heta derdikevît ev hemî keskatî ne. Geleka giring e em ev cihên siruştî keskin em parêzîn. û yanî hişt pitir çavê xwe bideynê ku pitir keskatiya wê zêde bît. Her wisa eke em behsê wan wê keskatî bikin eva destkir. Ewa wekî wekî parka, wekî cihên dî çandina dara. Vê gavê em dê sehkeynê yanî geleka giring e em em vê jî yanî ser rawestîn. Yek ji projeyên here giring li Duhokê taban par sal ku dest pê kirin pê projeyê wan her du parkê mezin in. Parka pîşesaziya Walberojkê ya kevin ku cihê pîşesaziyê bû yanî destxweşiyê gelek gelek hikmetê dikin ku ev her du parke dest pê kiri ku cêbecê bikin. Her wisa ew parka li Aloka. Parka Aloka geleka mezin e rûberê wê nêzîkî 850 nêzîkî 850 dûnema ye. Eke tu bişê 850 dûnema tu keskê nav bajêrekî wekî Duhokê gel ew dûnem çend rûberên li Berojkê Ev e di gelek gelek giring û di kartêkirina xwe hebît. Ne bes bo ku zêdekirina keskatî. Her wisa yanî mifayên keskatî ne bes bo jîngehê baş e. Mifayê tu aborî ne jî yanî ev ek dibite ev cihê tu sa bi xwe jî dibite derfete ku xelkê Belê kak Dilşad êdî. Her wisa bo geşt û gozariya bajêrê dê gelek baş bît. Belê. Gelê spas birêz Dilşad Abdurrahman, Rêveberê Fermangeha Jîngeha Duhokê.